Divina çaremîn ji danûstandinên cinefê bo çareseriya dosyeya Sûrî piştî neh rojan bidawî bû û li gorî çavdêran ti encamên berçav ji wan danûstandinan derneketine. Lê tevlî wê yekê û li gorî nêrîna şandeyê navnetewî bo Sûriyê sîvendî mistora girîngtirîn xal di wan hevdîtinan de ew bû. Guher du şandeyên rejîmê û rikberiyê li ser maseyekê civiyan. Her wisa dîmistora eşkere kir, go piştî bidawîbûna hevdîtinên civîna çaremîn li cinefê, bendên civîna bê ya go pêwîst e di dawiya vê heyvê de bê li darxistin hatin zelalkirin. Û ew bend ew in avakirina desthilatdariyekê ji hemû pêkhateyên Sûriyê, destûr helbijartin û awayên têkbirina terorê li Sûriyê li gorî gotina şandeyê navnetewî. Lê rikberiya Sûrî û li ser zimanê serokê şanda wê li cinefê Nesr el-Herîrî diyar kir, gotevlî hevdîtinên roja dawî ji danûstandinan pozîtîv bûn, lê ew wekî dîmistora nabînin go ew danûstandin bi çar encamên zelal derketin. Tenê û li gorî gotina el-Herîrî, xaleke giring ya mijara veguhestina siyasî li Sûriyê diwan hevdîtinan de hate gengeşekirin. Ji aliyekî dinve û li barî helwesta şanda rejîmê ji encamên civîna çaremîn ya danûstandinên cinefê, serokê wê Şandê Beşar el-Cafarî îro di kongerek rojnamevanî de da zanîn, go wan benda têkbirina terorê derbasî bendên danûstandinan kirin. Her wisa el-Cafarî got, go nepêkan e her çar bendên dîmistora bo civîna bê ji hevdîtinên cinefê bi hev re bên gotûbêjkirin.